Ez wek qutabî Necat Yûnis li Qutabxana Amadeyî Azadiya Keça min ferdî dest pişikdarî di vê festîvalê de bikim. Ez wek qutabiyek bi destê xwe rengê min şiya wêne Avestayê çekem ku min wek viyana min bi wê min viya bîreweriyên wê sax kem ev e ku ev bi mayê du heyvan e di nav rûbarê de hatiye xwendixwendin û heta nûke çi deng û basên wê nîne. Avestayê çend karîgerî li te kir heta tu wêneyê wê çêkey? Rastî demê min babê wê dîtî ser avê û rondik bû kiça xwe tînane xwarê hestê min gelek yanî ez gelek bo aciz bîm min viya viyana xwe bo Avestayê derbirim û wêneyê wê dirust kim. Çend pêve çata te ev wêneyê çêkirî? Çawa ev hizre bû te? Wela demê min ev rîda nedîtî min zanî nêzîk ku karê min e min viya tê de beşdar bim teqrîben nêzîkî sîh rojek û wisa min beşdarî tê de kir min şiya dimayîk bînim. Ev cure çalakiya çend giring in bo we çalakiya? Ev cure çalakiya gelek giring in bêne encamdan. Wekî her sal ev çalakiya tê te encamdan ev sala şa te encamdan û me viya pişikdarî tê de bikeyn. Ew kesên ku dest rengîn bin û mafê beşdarbûnê nebî demê wekî karê me dîtîn waş hez hebû û çalakî hebûn ku ew jî tê de beşdar bin.